Wê pîrekê wê jina bê. Bêjî kurkî kur kurê me û bêjî bavê me. Çi bê jinayî gelkî speyê ji xwe re bibim. Tu çi bêjî wijdanî? Dengê xwe qut dibe lê ez ji xwe jê fehm nakim. Dengê te qut dibe çişkê Elî. Min got niha ew zilam kurike xwe dî kir. Ew kurik mezin bû, çû jinik wî anî, ew kurik zewican. Û pişt re tamê xwe biridê jina wî dibêje ev jinik jina wî pir spehî ye ez dixwazim jina vî ji xwe re bibim. Tu çi bêjî wî zilamî? Êva ji zilamekî bênamus e. Îşê Îslamê vê çi ye? Mehmed kir. Îşê Îslamê vê çi ye? Mehmed lo kir. Mehmed lo kir Zeyneb binte Cehşî. Hava te xwe got bênamûsa. Zeyd Zeyd çi bû? Zeyd çi bû? Zeyd Zeyd ew xwe dî kir ne kurê wî jî bû lê digot yê yabo û digot babo çû jina ji xwe re bir. Na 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 Îslamê de tebennî tune. Îslamê de tebennî bê yabo babo. Te got bênamûsa. Ê te got bênamûsa. İslam haşê pêxemberî me, haşê pêxemberî Ne min got ha te got bênamûsa min xwe negot bênamûsa. La hewle wela quwete illa billah. Zeyd çi pêre çî bû mer? Yani dibînê ojdanê te Xwedê çi bêjî te? La Zeyd mer ne mer? Ojdan hê dedî. Bavê me ujdanê ujdanê Kurdo ujdanê insaneke Kurd e. He saet xweş. Na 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 na. Va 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 ne Te got.